Festîvala sêyemîn a Arîn Bisk û Zilfên Aştiyê ku bi serpereştiya Desteya Çandê ya Kantona Firatê û Tev Çand li bajarê Kobanê li dar ket, di roja xwe ya çaran de didome. Di roja sêyan a festîvalê de bi dehan endamên saziyên Rêveberiya Xweser û endamên saziyên civaka sivîl amade bûn. Her wiha şanoya bi navê Momo Çira ya Navenda Hîlala Zêrîn a bajarê Hesekê û şanoya Guhartin a Navenda Hîlala Zêrîn a bajarê Kobanê hatin pêşandan. Derhênerên beşdarî festîvalê bûne anîn ziman ku wan di şanoya xwe de hewl dan rê û resmên şaş ên di civakê de ji beşdaran re pêşkêş bikin. Şanoya me tê de rîsalak heye. Rîsala me ser adet û teqalîdê navbêrê mujtema de. Te dî cem adet û teqalîd heye meselê pismam û dotmam e. Pismam dikeve rê û zewac bi zor. Taban em bi vî rengî hîro şano derdixîne ji ber ku em eynika civakê ne. Hedefê me ji û encamê ku em dixwazin ji vî şanoyê eno ku va adet û teqalîda nav me de rabe. Leno zewaca bi zor delînê întîhar çêbibe, delînê rif çêbibe, her çi karî yanî şaş heye delînê merî bike. Em jî bi hêvî ne ku va navbêra em bê va tişta navbêrê miştemeyê me de rabe bilexes nav me Kobaniya. Hedefa me ku ji şanoyê em pêşkêş dikin yan ku şanoyê ku tên kirin, hedefa me em rîsal ji pirsgirêk û em bêjin zehmetiyên ku di nav civakê me de çêdibe, çîrokên civakê em pêşkêş bikin. Ji xwe hîsa jî em bêjin cem me zewacê bi temençûk em bêjin mişkilê bi taybet girêdayî jinan pir di ewan de çêdibin di nav civakê de. Ji xwe çîrokê me jî em bêjin şanoyê ku em îro jî pêşkêş bikin yek Em bêjin beşek ji vê mijarê ye ino çawa qîzik bi zorê em bêjin didine dotmamê wê, pismamê wê. Her wiha derhêner Fatme Mihemed jî ku beşdarî festîvalê bûye got, ew herî zêde di şanoyên xwe de êş û pirsgirêkên civakê vedibêjin. Ji xwe naveroka wê ne dûrî civakê de ye ku civak vê êşa hinê kişandiye ser penaberiyê ye, ser lehengê me ê di vê şano de ye, ser êş û azarê ku ser wî derbas bûne û ha herî dawî ku bû yanî nuqtet nuqtet fesil çêbû nû ew hişê xwe wenda kir ew min bêjin zakîra xwe wenda kir û ev bûyerê ku tê çêbûyî êdî ji bîra kirê. Şer di vê deka hanê diqewime di orta mantiq, aqil û wijdan de ku ev insana û ev insanên rewşenbîr vegerîne. Festîval her du salan di pêncê cotmehê de ji aliyê Desteya Çandê ya Kantona Firatê û Tevgera Çand û Hunerê ya Mazopotamyayê ve tê lidarxistin.